Dadgeha Bilinda welatê Swêdê doh duşemê daxwaza radestkirina kesekî ku ji aliyê Tirkiyê ve tê xwestin red kir û got ku Swêd wî kesê ku bi kiryarên ku pê hatiye tawanbarkirin sûcdar nabîne. Di destpêka vê mehê de jî Swêdê kesekî ku ji aliyê dadgeha Tirkiyê ve bi endamtiya PKK'ê hatibû tawanbarkirin dersînor kir. Ji bo şirvekirina vê mijarê niha Rêzdar Ekrem Unen, şarezayê peywendiyên navnetewî ji Swêdê bi riya Skype bi me re ye. Roj baş mamoste Ekrem, radestkirina rojnamevanekî wekû Bülent Keneş li Swêdê çawa tê xwendin? Belê gelek spas. Rastî cenabê tek zane ev pirsa a vî rojnamevanî û gelek kesê din yekî Tirkî û dixwazin wan radestî Tirkî bikin bi prosesa endamtiya serlêdana endamtiya NATO a Swêd dest pê kirê. Li Swêd bê guman piştî ku Swêd serlêdana endamtiya NATO kir û cenabê te zan Tirkî jî li hember wê derket got em ê şerta dînin ji bo Swêd têke endam bibe endamê NATO. Li tu dizanî di vê prosesê de a derbasbûyî de Swêd gelek tawîz dan Tirkiye rastî. Tu dizanî wextekê ew ambargoya eskerî ser Tirkiyê hebû rakirin. Paşê tu dizanî Dor sê milyar kron yanî 300 milyon dolarê ê tu Emerîkî wek kredî da şîrketa a Rönesans a Tirkî ke ji bo karibe karê xwe bike. Paşê tu dizanê hinek yek du du kurd yanî dervî sînor kirin em karibê radest nekin dervî sînor kirin ji bo çi ez wir dibêjim ez ê paşê bêjim. Yanî ev proses tiştê ez behs dikim li Swêdê bû cihê cihê neraziyê gelek rojnamevanê Swêdî, alimê Swêdî, akademîsyenê Swêdî, siyasetvanê Swêdî bi vêya nerehetiya xwe dan diyar kirin û vêya hanê di medya Swêdî de kete rojevê li hember hikûmeta çi a çûyî yên çi a sosyal demokrata ku wan proses dest pê kirê û çi li hember hikûmeta nû a moderata vanê ê konservatîf Bi li hember her du jî neraziya gelek mezin li Swêdê çêbû û niha jî ew nerazî jî hîn berdewam e rastî. Îja cenabê te zan Tirkî ji Swêdê gelek kes dixwaze em karibin ji sê grûpê cuda grûpa endamtiya ê PKK'ê dikin, grûpa endamtiya ê Cemaetê Fethullah Gulen dikin û grûpa endamtiya ê jê dêjin DHKPC rêxistinek Tirkiyeyê a çep e. Di vê prosesê de du kesê herî girîng ku Tirkiye li ser disekine hene, du kes ji wan ji Cemaetê ê Fethullah Gulen tên hesê. Yek jê ev Bülent Keleş e. Bülent Keleş cenabê te dizane di beriya ew înqilaba a ku dibêjin di meha Temûzê li Tirkî çêbû, ew serokê gazeta Tuday Zaman bû. Tişta Tirkî dibêje wî gunehbar dike ku bi Xwedê girabî ev ya li pişt li pişt înqilabê ye. Yek jê ew e ku berê înqilabê bi heşt roja di Tuday Zaman de Bülent Keleş Nivîs jî got rewş pir xerab dibe û ew ê hîn xerabtir jî bibe û a herî xerab jî ew ê înqilabek çêbibe. Mamoste Tirkî ji vê a di du kak sal a di du kesê duemîn ew jî girîng e ji bo çi ez dibêjim kesê duemîn ew ê kijêr be Abdullah Bozkurt ke kesê wî gunehbar dikin bi kuştina Sefîrê ê Rûsya Andrey Karlov li Anqerê dibê ew li pişt vê kuştinê ye. Ev hevdina Tirkî dibê li Swêdê, Swêd lazim e va hevdina teslîmî me bike. Doktor Ekrem tenha anî ziman ku yan bibêjin Tirkî li ser sê astan sê grûpan yanî em bêjin kesên ku girêdayî bi van sê grûpan in ew Bulend Keneş jî ku girêdayî ew e Fethullah Gulen e. Wê demê Tirkî ji xwe îro îro anîbû ziman ku ew ji vê biryara dadgeha Swêdê nerazî ne û ev tiştekî neyînî ye, gelek neyînî ye ji aliyê Swêdê ve. Xemên Tirkiyê di vê derbarê de di çi kîjan astî de ne? Yanî di serekiyê de dixwazin kesên girêdayî PKK'ê radest bikin yan Gulen radest bikin? Kîjan ji bo Tirkiyê bêhtir di pêş de ne? Di qenaeta min de wek niha beriya niha jî behs kir pirsa gelek girîng bû. Qenaetê min wek wek ez fehm dikim Tirkiye girîngiyê bêtir didin kesê cemaetê Fethullah Gulen ji bo çi? Ji bo çi? Ji ber ku yek jê yanî hesabê siyaseta hundir jî heye. Tu dizane di navêna cemaetê Fethullah Gulen û Erdogan de gelek nakokî çêbûn û tu dizane şerê hev kirin, li hev îqilab çêkirin, hevdu kuştin, hevdu xistin hepsa, ji kar avêtin. Ew bûyî sebeb ana ji bo Erdogan geleke muhîm e ku beriya hilbijartina bi taybetî kesên terefê Cemaetê Fethullah Gulen û ev kesê fîgûrê me niha behs kirin yanî wek evêk Bülent Keleş, ev Abdullah Bozkurt ku ê divê sefîrê Rûsî kuştî û gelekî dî jî hene li Almanya hene. Tirkî dixwaze va kesana esas ê ku dixwazin wan bi dest bixe. Qenaetê min de heger Swêd va kesana di gavê bavê ji bergê de navê te dizanim ji xwe dema vanê ê divê behs dikin ya Swêd wan teslîm dikin tu dizanî yek di du Kurd teslîm kirin ya çi. Ne ne yanî rojeva xwe rê mezin ne Swêd çêkirê û ne jî Tirkî çêkirê. Yanî esas ê rojevê çêdikinê ev terefê ê ki kesên wek bi endamtiya Fethullah Gulen tên îthamkirin ew hîn li him li Swêdê raya giştî pir li hember disekine yanî medya Swêdî û siyasetvan û him jî li Tirkiye. Ji bo wê de ez li ser wê pirsa te qenaetê min dik bêtir giraniyê di cemaetê Fethullah Gulen. Gulen. Baş e ev zelal bû. Mamoste ji ber dema me kêm e ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Yanî hinek belk renge çalakvanên Kurd dibêjin ku di demekê de ku Swêdê berî çend rojan Mehmûd Tat ku bi endamtiya PKK'ê hatiye tawanbarkirin radest kir di demekê de ku kesek rojnamevanekî wek Bulent Keneş radest nekir. Wê demê Swêdî ciyawaziyê dixin di navêna kesên girêdayî Gulen û kesên girêdayî PKK'ê? Qenaetê min li vir pirs pirsa quwetê ye û bi bê guman cemaetê Fethullah Gulen piştgiriya wan î navnetewî li ji piştgirtiya xurta ji piştgirtiya Kurda gelekî xurtir e û qenaetê min di vir di Swêdî erê di cudayiyê dixin nav û û pirsa din e kak Salih belkî herî girîng e Swêd vê dawiyê gav bi şûn de avêt. Heger di navê te zanibin ew tiştê ku min got niha ku 300 milyon kron ya 300 milyon dolar dan Tirkî ew pere sekinandin. Paşê ev meselê ev yê ê Fethullah Gulen jî esas dixwestin Ebdul Bilent Keleş teslîm bikin. Paşê ew jî sekinandin. Li vir tişta li me dide rêdan çi ye? Yek jê li Swêdê raya giştî li hemberî hikûmetê gelek xurt bû li hember va tiştê ku tawîzê Swêdê du Tirkî. Di du diyar e Swêd nuha êdî îqna bû ku ew çi jî bide bide Tirkiyê ew ê Tirkiye her ji wan hîn zêdetir bixwaze. Qenaetek min nuha Swêd wek hînkî firên kir ew siyaseta ka bê hela ew ê Rewş çawa be? Yanî ew ê ji bo endamtiya wan NATO Yanî hestek cem wan çêbû ku êdî daxwazên dawî wê Tirkiye wê bê dawî bin. Her carekê yekî radest bikin wê kesekî dî bixwaze û her wê wiha bimîne. A rast ew bû. Dawelîbûnê dikin dema me kêm e Ekrem Unen şarezayê pêwendiyên navnetewî tu ji Stockholma Swêdê me re bûyî spas ji bo van zanyariyan.